بینەرینە هێژە divê xebata Xwedê bi awekî Kurd em ê li ser têgeha utopîanîzmê an jî em bibêjin utopî a parêziyê hinek zanînan raberî û hêjayan bikin. Utopîanîzm nêrîna ku di teoriya civak û siyasetê de modela civakekî bêhempa yan jî tesewûra wê ji bo xwe mîna bingehekê dibîne ye. Helwest û baweriya ku dixwaze ne tenê civakekî baş, lêbelê dixwaze ku sazûmana civakekî bêhempa were damezrandin. Di dîroka ramanê de wekî zanîna wê çend utopyayên sereke hene ku meriv dikare wan wiha bihejmêre. Utopya yekem devleta Platon e, a duyêm bajarê xwedan Fazilet a Farabiye, a sêyan utopyaya Thomas More, a çaran Velatê Rojê a Campanella ye. A pêncan Atlantisan nû a Francis Bacon ye. Ji ber çend sebebên cihêreng hinek kes yan jî filozof utopî ayan dinivîsînin. Sebebê pêşîn yek pêdiviya afirandina dinyayekî nû yan jî dinya ne. Girdeyê vê xelê her çûkasî nivîsandina utopyayê li ser kaxez be jî dîsa meriv dikare bibêje ku xebatekî xeyalî ye. A duyêm armanc û daxwaza mehkûmkirina temamiya civakê ye. Meriv dikare navê filozofên mîna Rousseau, Karl Marx, Friedrich Engels di vê xelê de bide. Armanca divir de ji ber kemasî yan jî neçakiya civakê rûxandina pergala heyî ye ku di dewsa wê pergalê de modela civakekî nû û baştir dê were damezrandin. Ji ber vê yekî jî ev cûre utopya dibe dijberê pergala civaka ku heye an jî em bibêjin a heyî. Sisê, bi saya berhevdana zanîniyên kêrhatî pêdiviya damezrandina pergalekî civakî a rast, xwenas, kamil û bêhempa. Utopîanîzm ne ramanekî beredayî ye, beriya her tiştî di geşedaniya ilmê civaknasiyê û di pêşveçûna ramana ahlakî de rola lîteratûra utopîanîst gelekî zêde ye.